Avek bel vî alê me belkî we dîtibê û ava me cilê mezin pişt me ye. Ji xwe min ê jî gotibane yanî av wilo ji bo dific. Erê min ê jî pirsa ficê dî kiribane. Çima wilo Ya ya boşa mezin ev e. Erê. Û ya em dibêjin avekî dîtir e ya çema û ya ji Sedatê û ji deratê ji ser me re diborê ew jî çi ser vê ava çem, çi ser ava mezin. Çi ser ava çem. Yadî fêda wê ji vê avê. Yanî ûn matora dixinê de ew dibêjin dibê mator ser dişixulênin pê ûn Xwedê keçan berî niha. Teyarkê xwe av din ûn çi fêdê jê dibînin. Te dî berê we karê xwe hemî li vir dikir. Me hemî li ber avê dikir. Ed roja îro de çi fêda we jê heye? Niha feyda me lê nîne. Niha her keskî bîrê me hewşê de ne û ava me li ber destê me ye. Êdî em naçin ser avê. Em ava mezin naynin. Berê em ela tur ser avê bîn. Me taneka tanî ji heywanê xwe re, me tanî şûştina xwe re, me havînê te gotiba îro havîn e, me sîtil kuç nedikir. Me çûban ber avê. Me îro dê ser û cil zarok xwe şûştiban em ê hatiban. Xweş bî. Bes ama niha kes naçe. Kes naçe. Niha kes naçe. Her kes avê we hene û bîrê we hene û kî here. Erê.